Ji Îstanbulê Uluç Özülker, dîplomatê berê yê Tirkiyê û pisporê pêwendiyên derve pêwendiyên navdewletî li gel min e. Birêz bi xêr hatî. Tirkiye Hoş buldum efendim. İyi. Xêrendar be weşaneke xweş. Israr dike ku Hesedê si kîlometran ji sînor bi dûr keve. Tirkiye dixwaze kî li ser sînor bicî bibe? Yanî Tirkiye pirsgirêkeka wê nîne li ser sînoran bi cih bibe. Bi esasê xwe de ew e ku encama gelek pirsgirêkan ji ser ewlehiya xwe ji bo ewlehiya xwe pêk bîne Tirkiye hatiye vê derê û helwestekê nîşan bide. Ew jî ev e ku Ya yekem, di her operasyonekê de Amerîka nêzîka 80,000 YPG û hêzên pkk bi çek kirine û perwerde dane wan. Bi tu awayî ne van li dijî DAIŞ'ê bi kar tîn. Her dibêjin ev li dijî DAIŞ'ê tên bikaranîn lê ev ne wiha ye û Tirkiye bi taybetî di demên dawî de bi awayekî zêde mûşek tên nav Tirkiyê û hinek derfetên din tên bikaranîn û şehîdên nû didin Tirkiye. Ji ber vê jî li Tirkiyê Tirkiye rûbirûyî gefeke ewlehiyê ye. Ya sêyem jî derbarê ewlehiya welatê xwe de yekem pêngavan ne Tirkiye davêje. Dema li gel Amerîkayê diaxivin di serdema Trump de Serok Trump ev yek pêk hat. Trump gote hûn mafdar in Hûn dikarin qadeke ewlehiyê li vê derê ava bikin û ev jî girîng e, ji ber wê jî ev hêzên li vê derê ku ew ên me perwerde bi wan jî kirine, tişta ku wî gote ev bû, divê 20 mîl biçin başûr, ev jî tê bi wateyê ku 32 kîlometre ne. Divê sih kîlometreya biçin başûr û tu pirsgirêk di vê yekê de nîne. Gotiye Tirkiye jî bila ji bo vê yekê pêngavên xwe biavêje. Lê heta niha ev yek pêk nehatiye û ev soz nehatiye cibicih kirin. Û hêzên PKK û YPG her wiha carekê din zerarê digihînin Tirkiyê. Faktora sêyemîn jî heye, ev jî gelek girîng e. Di esasê xwe de Amerîka û Rûsya dijminê hev in û ji ber şerê Ukrayna û Rûsyayê eger em van pêşhatan li ber çav bigirin ev dijmindarî ketiye çi astê em dikarin bibînin lê dema ku kar tê li ser Iraq û Sûriyê di ji nişkekê ve Amerîka û Rûsya ji bo ku pê li pê hevdû nekin ba bi baldarî tev digerin. Niha li vê derê Amerîka dibêje ev qada 20 mîl ya ewlehiyê gulopa kesk heger pêxist avakirina vê weke yeke pêngav divê Rûsan diyar kir ku divê ev yek pêk bê. Niha jî gerên hevbeş li wê derê dikin û berdewam jî Birêz Özülker, Birêz Özülker. Min hez kir vê bizanibim. Niha Tirkiye dibêje gereke hêzên Hesedê 32 kîlometre yan jî 30 kîlometreyê sînor dûr keve. Armanca Tirkiye ji vê yekê çi ye? Yani hem li alîkî Tirk dibêje ez ne li dijim ku hikûmet yan jî hêzên eskerî yên Sûriyê bikevin wir, lê li aliyekî din jî dengekî din ji Tirkiyê tê dibêjin ew 2 milyon koçberên ku li cem me hene em ê herin wan koçberan li wî sînorî bi cî bikin di nava axa Sûriyê de. Armanca Tirkiyê ji vê yekê çi ye? Hikûmeta Sûriyê tê de bi cî bibin yan jî Tirkiye dixwaze koçberên li cem xwe bîne li wan deran bi cî bike? Ez destpêkê divê em vê destnîşan bikin niha li Bakur û Rojava ji ser Sûriye ew koçberên ku hatine Tirkiye hejmara wan bi giştî zêdeyî 7 milyon kesan in. Derdora 7 heta 8 milyonan koçber li Tirkiyeyê dijîn. Wateya vê ew e ku nifûsa Kurd dema em berhevdana wê bikin 10% vê nifûsê Kurd in. Li Tirkiyê di encamê de ne welatekî dewlemend e. Ji xwe ew kesên ku li vê derê hene pirsgirêka ewlehiyê li ser welat çê dikin. Em van jî dibînin. Ji ber wê jî Tirkiye derfetên wê yên koçberiyê. Temam bûne êdî nikare koçberan werbigire. Di esasê xwe de tişta ku li vê derê divê bê kirin ew e ku ev şerê navxweyî yê li Sûriyê divê bi dawî bînin û pêngavên di vî warî de bên avêtin. Li gel vê jî divê aşitiyek bê pêkanîn. Tirkiye eger li gel Esed di navbera Erdogan û Esed de heger hevdîtinek bê kirin, Pûtîn bi hevkariya Pûtîn heger pêngavekê bi vî rengî pê avêtin û niyetekî wiha bê nîşandan ev jî raste rast li ser vê yekê bandorê dike. Yanî êdî dema aşitiyê ye. 11 12 sal in ev qas zerar, ev qas mirin, ev qas wêrankarî, ev kar nayê çareser kirin. Lê hûn dê vê yekê çawa bikin? Tirkiye êdî 4.5 milyon ku tê texmîn kirin amarên fermî 3.7 milyon Sûrî li Tirkiyeyê ne hene. Wate dibe ku Tirkiye van derfetên kar bo van li Tirkiyeyê nîne nikare van xwedî bike divê bo wan derfetekî ava bike ku ew di nava aşitiyê de di nav welatê xwe de bijîn. Belê li bakurê Tirkiye li bakurê Sûriye Tirkiye ew operasyonên ku dike û büyük keş û hewayê ku hatiye avakirin gelek koçberên Sûrî vegeriyana welatê xwe û Tirkiye Lê ev ne mentiqê wan e birêz birêz cur Özülker yanî aha lê Tirkiye dixwaze xelkê ku li cem xwe were li ser sînor bicî bike ema ne xelkê wê navçeyê ne yanî xelkên mentiqeyên din in meselen tu niha li Îstanbulê dimînî tu qebûl dikî milyona kesên xerîb werin li Îstanbulê bicî bikin herêm demografiya herêmê tê guhertin. Wê Amerîka biborîne, wê Amerîka rê bide Tirkiye bejayî êriş bike? Nexêr, pirsgirêk ne ev e. Hûn mafdar in belê. Lê pirsgirêk ne ev e, mesele ev e. Em dê van kesan, me ev kes ji mirinê rizgar kirine ji ber ku di encam de van kesan piraniya wan Ew kesên opozîsyon bûn ji van aliyan bûn li welatekê ew kesên ku divê bibin alî yên berovajî wan jî hene. Ev tiştekî xwezayî ye lê ev kes bi tu awayî bê ku garantiyek bo wan bê dayîn heger hûn wan bişînin Ev ciyana wan ne nehatiye garantî kirin. Em nikarin vê yekê bibêjin. Ji ber wê yekê jî Tirkiye dibêje divê di mijara Sûriyê de heta peymanek bê îmzekirin û aşitî pêk bê û ev kar neyê sererastkirin û Tirkiye jî ji bo ku êdî naxwaze di bin van guvaşan de bimîne bi vê garantiyê hewl dide ev koçber vegerin welatê xwe û di vî karî de her kes wê qezenc bike. Du milyon, milyonek ev reqem hêj zû ye ku mirov telafûz bike lê eger devereke ewleh li vê derê bê avakirin ji aliyê Tirkiyê ve, Ji bîr nekin ku ji bo ku ew kes li wê derê rûnin, ev mal, xanî û gelek li wê derê hatine çêkirin. Dibe ku du milyon kesên din ên Sûrî bo welatê xwe vegerin cihên xwe, vegerin cihên xwe, neçin cihên din, yanî neçin malê xelkên din de bicî bibin, yanî vegerin mesela ji Dêrezorê hatine herine Dêrezorê, Şamê hatine herine Şamê. Ji Idlibê hatine herine Idlibê. Ne herin Erebê Idlib û Şam û Dêrezor û Reqayê bînin li Amûdê û li Kobanê li Qamîşlo bicî bikin. Bi her hal zor zor spas birêz Uluç. Nikarin biçin ji di vê manê de ez bibêjim weke hûn dizanin Sûriye bûye sê beş li aliyekê Dêrezor devera petrolê di serî de Amerîka li wir e Amerîka bin navê rûbirûbûna DAIŞ'ê de Herî dawî DAIŞ'iyek jî serbest berdan. Amerîka hegemoniya xwe deverek li vê derê ava kiriye û jê dernakeve. Lê li aliyê din rejîma Şamê jî li gel van kesan der ez wiha temam bikin heger hûn musahede bikin. Bi kurtî zehmet nebe. Bi kurtî. Bir dakika varsa eğer müsaade eder misiniz? Heger deqeyek Kurtî kerem ke. Baş. Ya duyem Amerîka li vê derê Sûriye dabeş kiriye. Di her halî de Rûsya serwer e li vê derê û Esed jî di vî warî de. Esad kesên opozîsyon ji nav dibe heger em va hemûyan binivîsin weke Tirkiye em li pişt wan bisekinin her wiha em dê rol di parastina wan de bileyzin. Diplomatê berê yê Tirkiye û pisporê pêwendiyê navdewletî ji Îstanbulê bi min re.